Li gor zanyariyên ku hinek dîplomatên rojavayî aşkere kirine ku wan jî ji zanyariyên muxaberat û sîxurên Amerîkî û Frensî û Brîtanî wergirtine ku hîn rejîma Sûriyê tersaneke mezin ji çekên kîmawî di dest wê de heye û ev yeka tekez dike ku artêşa rejîmê xaza klorê di van rojên dawî de bi kar aniye di şerê navxweyî dirêj de. Û ev daxuyaniyên ku li paytextên Rojava dertên diyar dikin ku hîn Esed ji bernama xwe ya çekên kîmawî rêzgar nebûye, tevî çendî soz di vî warî de dabin lê ta niha pêk neanîne. Ji aliyê xwe ve Sûrî red dike ku wê ti carî nikaribe çekên kîmawî belav bike ji ber bernameya xwe spartiye rêxistina qedexekirinê çekên kîmawî ye û her wiha rejîm siyaseta Amerîkî û Ewropiyan dij bi Sûriyê bi yarî û lîstokên zarokan nav lê dike. Lê hinek dîplomatên rojavayî dibêjin ku rejîma Sûrî hemû bernama xwe ya çekên kîmawî aşkere nekiriye. Lê niha çavdêr dibînin ku 90% ji çekên kîmawî derketî dervayî tixûbên Sûriyê. Lê hîn Ewropî dibînin ku hêzeke rejîmê mezin heye ji çekên kîmawî û rejîm li ser demê dilîzê û qurbaniyên van çekan zêde dibin. Ji bo bernama ARK, Can Bapîr, Hewlêr.